Berî çend rojekî bîner nija me nûçe li dû hev were parvekirin ku Kurd li heremên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê ava guhêz bi taybet li Şamê têne girtin. Jixwe me nûçeya çar ciwanên Kurd ên ji Qamişloyê ku çûbûn li wê derê bixebitin hin jî çûbûn bixwînin hatibûn girtin. Bêtirî 10 rojan di wê derê de di zindanê de man. Her kesî pirsî çima hatine girtin û ji ber çi çi sedem in yanî çi li dû heye ku heta ciwanên Kurd li wê derê digirin. Axir rastî derket holê ew ciwanên ku ji zindanê hatin berdan rastiya wê bûyerê eşkere dikin, dibêjin ku gelek guman li ser wan kirine. Lêpirsîneke bêbingeh bi wan re kirine û bi vî awayî ew avêtine zindanê li dû hev pirsan ji wan dikin, lêpirsînê ji wan dikin. Tohmeta wan çi ye? Dibêje ku hûn istixbarat in. Hûn hatine Şamê karê istixbaratê dikin. Bi gotineke din wan tawanbar dikin ku ew alîkariya Qesedê dikin, hevkariya Qesedê dikin. Di rastiyê de ew çûbûn ji bo şirketekê, ji bo pêşengeha şirketekê çimkî Ebdilezîz yê ku niha hûn navî dibînin Ebdilezîz Hac Elî ew nûnerê şirketa Altonsa ye. Ji ber wê çûbûn ji bo karê xwe bû. Tohmet pê ve dalqandine ku hûn hatine istixbarata li vê derê dimeşînin, hûn xerabiyê li vê derê dikin ji ber wê ew girtibûn. Piştî ku nekarîn tu tiştekî li ser wan bigirin yan jî delîlekî li ser wan bigirin mecbûr man wan serbest berdin. Navê min Ebdilezîz e, ez ê Dijwar Hec Elî. Ez ji Qamişlo me, ji Tara Xerbî me. Ez mendûbê şirketa Eltonsa me. Ev demeke baş ez bi war kar dikim, mewadê xîzayî. Şirketa me merûf e, her kes nas dike. Firekî me li Şamê ve bûye û bûye tu dikaribê merkeza esasî li wê derê ye. Me'red li wê derê çêbûn. Hevalê me yê şirketê got hûn karin bên hûn jî bên me'redê yanî. Ji xwe re hûn me'redê jî bibînin, hûn ji xwe Şamê jî bibînin. Û ev cara yekemîn ez dirim Şamê yanî di heyata xwe de neçûm ewil car em çûn. Elmuhim em rabûn em çûn Şamê. Em giyan Şamê em hatin ba seyarê du xort li ba seyarê sekinîne. Sûretê seyarê digirtin lewha seyarê nimra Qamişlo bû. Çûn ba wa xêr çi heye? Got seyara a we ye? Me got ez seyara a me ye. Got hûn karin hewiyê xwe bidin me? Me got kerem bik me hewiyê xwe danê. Got hûn kurd in? Me got em kurd in. Ji ku derê in? Me got wela em ji Qamişlo ne. Me cakê dewrî hat. Dewrî hat got em emin el am in. Ka hewiyê we? Me hewiyê xwe dîsa dan wa. Ka telefona? Me telefonê xwe dan wa. Raştin me em birin. Ne sual û ne cewab. Piştî roja sibtê em hewlandin. Hewlandin fireyê em dewl ê em dewlê li Kefersûsê. Em hewlandin wê derê roja roja em hewlandin roja bi dû wê de em derxistin tehqîqê. Got hûn bi qesedêr kar dikin. Me got na kes ji me bi qesedêr kar nake. Erê em li alanê qesedê de ne û em însanin kurd in. Bes em me bi em qesedêr kar nakin. Yanî em hatine muwezif in. Vay şirketa me merûf e navê me elme me filan kes û filan kes e. Got hûn hatin got hûn hatin karê istixbaratî bikin. Me got em nehatin karê istixbaratî bikin. Va nayê me vayî û va enwanê me jî vayî û va melimê me jî û reqema melimê me jî vayî. Dixwaz bi war biştexil ne çilo dike bik. Got kêfa we ji qewmiya wer tê, kêfa we ji qesedêr tê. Me got kêfa me ji qesedêr çi ma kêfa me ji qesedêr nayê. Ma dewleta got parastina te bike çima kêfa te jê re nayê. Her tişt ter mitewefir her tişt ter diqedimîn. Û em însan û kurd in em em ser qewmiya xwe em ser qewmiya xwe danakevin yanî. Roja roja em derketin dîsa şandin dû me. Dîsa nefsa sual nefsa sual û cewabê dîsa wek erşîfê yanî ka nebê em tişkî şaş dibêjin ka bê em nabêjin ka bê çawa çilo ew dixwazin tiştekî ser me bisebitînin û me me li wir bihêlin û li wê derê jî hinek jê gotên girtin jî wa li wir dihêlin yan mehek du meh sê meh nexema wayê heya melef ca heya melef tê mehkeme tune ne niyabê tune ew ew mehkeme ne û ew niyabê û her tiştê yanî ev ê tehqîqê dike her her tiştê yanî. Ew mehkemeyê jî û ew niyabeyê jî û ew muheqiqê jî.